Da qedmî wisa me de wisa panoyek hat çêkirin. Yanî pano ser navê Şehîd Seyîd Evren hat çêkirin. Rastî jî mesela şehîdekî wisa dibêjî ya di jiyana xwe de di keda ku hatî dayîn xwe jî ragihandinê de wisa mabû. Me jî xwest wisa panoyek ser navê heval çêbikin. Me xwe wisa wekî pano sê beş jê re çêkirin. Yek beşek ser serokatî, beşek ser hevalên şehîd û beşek jî wisa serbest heval bixwaze wisa hestên xwe binivîsîne daha bi te dibêje. Tiştên ku jiyan kirine bîranînên xwe binivîsine. Me beşekî wisa ji hevala re amade kiriye. Yanî wisa ez bêjim mesele beşoyê serokatî wisa hevala nivîsandiye. Bizan daha bîtir hestên hevala beramberî serokatî çi ye? Bixwazin rastî jî mesele perwerdeyên ku dibînin beramberî mesela perwerdeyê gotinên serokatî wisa çi anlaşma dikin çi xala dane avakirin. Li gor wê jî mesela dibê hestên wisa xwe nivîsandine ser serokatî. Ya dîtir wisa wek hevalên şehîd wisa evan çêkiribûn. Yanî destpêkê wisa wek fotoğraf çêkirin. Yanî hevalek gel me heye wisa fotoğraf xwe destê xwe çêkir. Wek fotoğrafê heval Xeyrî û heval Kemal. Yanî heval wisa çêkir xwest pano bixe ji bina daha bitir rastî jî rengek bidê pano. Gorî vê yekê jî rastî jî dibêje ya rengdayîna wê jî hevalên şehîd wisa bi destan çêkirin daha bitir dibêje wênayek wisa bi destan çêkirin xweştir wisa derdikeve.